Her wekî endama Fermandariya Giştî ya Hêzên YPJ'ê Rohilat Efrîn diyar kir ku pêdivî bi diyalogekî heye ku civak bi aramî bijî û destnîşan kir ku ew ê li hember êrîş û gefan bêdeng nemînin. Êrişê ku tên meşandin hene. Em ne alîgir in ku şerek ji nû ve di vê herêmê de bê meşandin. Em ne îro vê dibêjin û ne piştî şerê li êrişê ku li ser taxa Eşrefiyê û Şêx Mexsûdê hat kirin em vê dibêjin. Ji roja ku ev rejîm hilweşiyî de heta niha em dibêjin em diyalog li ser bingeha aşîtî û çareseriyekî demokratîk di xizmeta tevahî Sûriyan de ava bikin. Û ji vir û pê de jî nêzîkatî, feraset, armanca me wê li ser vê bingehê bê. Bi rastî jî ji Sûriyê re Sûriya ku perçe bûye. Eger hikûmeta demkî bi xwe nebe xwediyê vê Sûriyê, wê her kes bibe xwedî Sûrî. Bi vê helwestê, bi vê zihniyetê ev hikûmet wê nebe xwedî Sûrî. Wê her kes bibe xwedî Sûrî ji derveyî van. Ji bo wê yanê pêdiviya bi diyalogekî ku bi rastî hemû civak di nav aramiyê de bijî hebe. Em jî weke nêzîkatî li ser bingeha ku bi rastî ev diyalog pêş bikeve, carekî din yanê masa dayîn û istandinê bê vegerandin û ev gel di nav aramî û parastina xwe de bijî derdikeve pêş. Tevayî xwestek, hewldan, nêzîkatiyê me jî li ser vê esasê ne. Ema li hember tehdîd, li hember êriş, li hember gefxwarinên ku çêdibin jî her halde wê bêdengî ne ji para me bê. Yanî helwesta xwe parastin, helwesta berxwedanî, helwesta bersîvdayîn li hemberî gelek tehdîd û gefxwarinên ku çêdibin jî yek ji Pîvanên exlaqê civaka me ye ku ji roja destpêka şoreşê heta niha. Yanê ji bo wê yanê yek ji nêzîkatiya me çawa ji destpêkê de em li ser vê xetê meşiyan ji vir û pê de jî wê bi vê rengî dewam bike. Yanê em di vê bîr û baweriyê de ne. Eger bi rastî ev êrişên ku hatin kirin û wê bên kirin eger li beramberî vê helwest û sekna gel û raya giştî çêbibe ew ê gelek êriş vala bên derxistin. Li ser vê bingehê em bawer in êrişa ku li ser her du taxan hatin kirin di aliyên kurdî de jî di aliyê gelê sûrî de jî daha zêdetir em nêz kirin ku em bi yek destî bi yek aqlî Hembêza nêzîkatiya û bi taybetî rêxistin û parastinê esas bigirin di pêşeroja xwe de. Bê van mirin wê her tim bibe armanca êrişan û wê bi rastî jî ne kes newê naskirin. Li ser vê bingehê em hemû kesan û bi taybet hemû gel û pêkhateyê ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dike bi yek helwestî derkeve pêşberî van êrişan.